Berfîn El Umerî zarokek 12 salî ye û beriya 10 rojan dev ji malbat û mala xwe berdaye û tevlî tevger û saziyek serbazî bûye bêyî ku malbata wê cihê wê nas bike. Malbata Berfîn ku li bajarê Amûdê dimînin dibêje ku wan gelek hewl dane ji bo ku bigihin keça xwe û cihê wê nas bikin lê heta niha jî cihê Berfîn ne diyar e. Dayika Berfîn ji aliyê xwe ve bang li rêveberiya xwe ser dike ku keça wê vegerînin û dibêje, Temenê keça min biçûk e û cihê wê dibistan e. Keçika me navê Berfîn Kamîran Umerî. Mewalîdê wê 24 ê meha heşta 2008 e. Roja sêşemê saet roja sêşemê saet yek û nîv hevdê me hêj malê çû. Teban riya keçikekê re çû. Arifî ser yekê û wê bir. Em çûn Hesekê got me ilmê hilanî got ilmê li Hesekê. Em xortekî ştexilîn got ilmê wê li Hesekê got riyayê kêr ji Hesekê re çûye. Em çûn Hesekê em çûn çend nuqtê wan got wele ne cem e. Em çûn navenda a êk a ew jî ejêl bê navenda a gênca. Em çûn wê de kê got wele ne cem e. Got li cem me bê yan ilmê yê ji me re bê em ê ji we re bên. We zirimba kê jî wilo ji min re dibêjin. Em çûn Qamişlo jî û li ji min got navê wê sûretê wê defter aliya me girtin got ji te re bîn. Û do ji telîfonek ji min hat elesas do banyana nan. Ez gava dibê kir ştexil min got te we'd da min tê ji min bîn got min we'd dayî te wê keçika te veger.